Silav û rêz ji we hemûyê re. Berî ez dixwazim spasiyê we giya bikim. Her yekî deam dayî me li ser vî karî me kirî, li ser vê stranê me kirî, çêkirî. Me xwest em em karekî wek divê ne normal çêkin yanê wana ne wek her carê yanê karek em em kenê têkin dilê we, em kenê têkin pê din zarokê we, pê din we. Ji ber ku miletê Efrînê em zanin yanê çend sal in, salek du sal in teqrîben êşek pir dî, cefa pir dî em gî yanê halê me li hev bû yanê. Fe me xwest em tiştekî biqedînin em em wan tişkê kêfxweş bikin û elhemdulillah yanê em karin bibin 50%, 60 em tê de me necihî yanê tê de yanê înşallah pêş de tiştên din ê xweştir hebin, tiştên din ê ji vê çêtir hebin û em Înşallah ez ê tiştên xweştir ji we re biqedimînim û tiştî ez dixwazim bibim yanî bila kes ji me neqerin eno em kesî hew nakirin me eşxas tehdîd nekirin û filan şexsa êna kilamê me am e li ser wed'î am li ser wed'î ê gî yanî ne eno mesela eno eşxasên mueyen hene em ser distirên na. Tiştî dudî ez xwestekek min li cem we heye kanalê min youtube ê îştîrak nekir îştîrak bikin leno youtube me nasak mezin e yanî em dixwazin Karî me gît ser youtubê ji ber ku youtube digînê pir kesî digînê pir miletî digînê pir bila hunerê me xelk bibînê alem bibînê yanê hunerê me heye huner cem e giring e mezin e yanê fe ez wek giya spas dikim yanê û înşallah wek dibê karî pêş de ê pir pir ji vê çêtir bê jî hîn ana Em ê tiştên xwe ji me re biqedimînin. Û dawiyê ez dixwazim spasiyê hevalê xwe Ciwan Zûm bikim leno Ciwan bi rastî kêlek min diskine yanî her karekî de ez telefon wî dikim tim li kêlek min e û ez çiqa yanî bibêm ez nikarim wiha bikim yanî leno çiqa stran hene tim li kêlek min e. Xwestan di vê stranê de ji min re taswîr kirî ji min re tem bi temsîl kir û tê de pir necihî jî em yanî wedî yanî. Fe ez pir spasiyê wî dikim û ez spasiyê mamoste Perîşan jî dikim. Hew jî yanî wek ez bi xwe gotina yazmîş dikim. Bes carna ez dikevim tengiyê çetin dibe bi min ku meqtean hene bi min re naneçin. Fe ez telefon wî dikim tim li kêlek min e ew jî em dîsana mamoste Perîşan silav û rêz ji wî re jî û ez pir spasiyê wî dikim. Û spasiyê mezin jî ê we dîsa teban yanî ê ke deam danî stran hefta ke da ketî da 5000 da 6000 însan lê sêr kirî pir xweş e tiştekî Ez kêfxweş im yanê û înşallah ew ê me noyê ji vê pirtir be yanê. Dîsa dawiya dibin bîr mekin kanalê youtube pir muhim e leno ser youtube menasa meztir e feretir e em karin pir tiştan ji we re biqedimînin. Spas silav û rêz ji we hemûya re seheta we giya xweş.